Belê bînerên hêja sibe wê çaremîn kongreya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê li were lidarxistin beriya kongreyê. Hevseroka MSD'ê Emîne Omer jî têkildarî kongreyê axivî û diyar kir ku wê di gelek aliyan de di nava kongreyê de guhertin ji di nava MSD'ê de jî pêk were û sazîmaniya meclisan jî were guhertin. Her wiha ev kongre di hemwextî pêvajoyekê bi vî awayî pêk tê de hem li herêmê û hem jî Li asta cîhanî bi awayeke giştî alozî zêde dibin lê li gorî hevseroka MSD'ê dibêje guhertinên ku di kongreyê de pêk werin ew ê hem di aliyê siyasî de li herêmê û hem jî li derve guhertineke mezin û bandora xwe jî gelek zêde be. Bîstê Kanûnê dê Kongreya Çaran a Meclisa Sûriya Demokratîk were lidarxistin. Hevseroka MSD'ê Emîne Omer pêvajoya ku meclisê re derbas bûn, biryarên Kongreya Sêyemîn yên hatine pêkanîn, her wiha bernameyên di Kongreya Çaran a meclisê nirxand. Emîne Omer da zanîn ku pênc sal di ser Kongreya Sêyemîn re derbas bûne wiha got. Ji ber êrîşên dewleta Tirk li darxistina kongreya me ya çaran dereng ma. MSD di van salan de gelek kar û çalakî pêk anîn. Li hundirên Sûriyê û li Ewropayê gelek hevdîtin û diyalog hatin kirin ku heta niha berdewam dikin. Di encama van hevdîtinan de rehetiyeke ji hêla alî, hêz û kesayatan ve çêbûn ku bi lez muxalefeta demokratîk a Sûriyê ya li derve bigihînin hev. Armanca me yekirina Sûriyan e da ku ji bo dîtina çareseriyeke siyasî ya guncaw ji bo aloziya Sûriyê li hev bikin. Emîne Omer eşkere kir ku hevdîtina herî dawî li bajarê Stockholmê yê Swêsrayê bû û wiha pê de çû, Piştevaniyeke rasteqîn ji aliyê dewletên Rojava, Fransa, Swêd û Brîtanyayê ve hebû. Tu diyalog di navbera MSD û desthilata Şamê de çênebûne. Herêmên dagirkirî ji xebatên siyasî û dîplomasiyê yên pêşîn yên MSD'ê ne. Li ser asta navneteweyî, herêmî û navxweyî guhertin rû didin. Emîne Omer anî ziman ku wê guhertin di sazûmaniya meclisê de çêbibe û wiha domand, Dê derî li pêşiya partiyên din werin vekirin ji bo ku tevlîbûn berfirehtir bibe. Bi riya sazûmaniya nû em ê ji vê bêtir girîngiyê bidin aliyên mirovî, koçber, penaber û girtiyan. Li ser asta Sûriyê ev kongre bûyereke mezin e. Ji ber ku wê gelek partî û hêzên siyasî ji herêmên Sûriyê tevlî bibin. Wê rewşa Sûriyê di pêvajoya aborî, sedemên derengmayîna çareseriyan û kûrbûna aloziyan were nîqaşkirin. Wê zêdetirî 300 kesayet ji herêmê û derve tevlî li kongreyê bibin.